Ev der Dêrik e. Dêrika Hemko ya Rojavayê Kurdistanê ye. Li vî bajarî her çend rojan serkird yan endamekê partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê yan jî kesayetiyekî welatparêz ji aliyê çekdarên PYD'ê ve tê revandin. Bajarê Dêrikê bûye wek bajarekê Koryaya Bakur. Li Dêrikê divê tenê rengek û alek wêneya yek kesî bê bilindkirin. Li Dêrikê nabe tu kes dengê xwe ji bo azadiyê bilind bike. Li vir nabe tu kes li dijî rejîma Esed dirûşman bilind bike. Li Dêrikê çekdarên devnixumandî yên bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve her çend rojan kesayetiyekî bajêr direvînin bê ku tu sedem ji revandinê re hebe, ji bilî ku ew serkirdeyekê Partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ye. Duh êvarê li bajarê Dêrikê grûpeke çekdarên devnixumandî ku bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve ye. Endamê Komîteya Navçeyî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdulfetah Îsa revandin û berivê ciheke nediyar ve birin. Li gor çavkaniyeke taybet bi arkê ji bajarê Dêrikê ku duh demjimêr heft û nîvê êvarê bi dema bajêr Ebdulfetah Îsa li nava bajêr hatiye revandin û hîn çarenivîsa wî nediyar e. Ebdulfetah Îsa endamekê çalak e di Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de li Dêrikê dimîne û li wir jî di hemû çalakî û xwepêşandanên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê de li dijî rejîma Esed û ji bo piştgiriya girtiyên Kurd yên di zîndanên PYD'ê de beşdar bûye. Di roja şeşê vê mehê de jî çekdarên PYD'ê Mesûd Hemdû endamê Komîteya Navçeyî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Dêrikê revandibûn û hîn çarenivîsa wî jî ne diyar e. Her wiha di roja 28 ê meha borî jî grûpeke çekdar devnixumandî endamê Desteya Rêveberiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye Mihemed Emîn Se'dûn jî ji nava bajarê Dêrikê revandibûn û piştî 17 rojan ji revandinê serbest berdabûn. Û beriya wî jî her yek ji Elî Brahîm serokê Xwecehiya Dêrikê ya Enekesê û Fuad Brahîm û Welîd Ferman endamên Xwecehiya Dêrikê yên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê hatibûn revandin û piştî lêxistin û eşkenceyê serbest hatibûn berdan. Bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê bûye bajarê revandinê ku kêm caran kesayetî û siyasetmedar û çalakvan bi şêweyekî eşkere li pêşiya xelkê ji aliyê PYD'ê ve bên girtin. Di sala 2012 de rejîma Esed hêz û leqên ewlehiyê yên xwe li Dêrikê vekişandin û ew bajar bi temamî radestî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kir ku di wê salê de Behzad Dursun endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî revandin û ji wî demî ve û heta niha çalakvan û siyasetmedarên Kurd yên welatparêz li ser destê çekdarên wê partiyê tên revandin.